Şiddeta epistemik anavhayı. Münevver Azizoğlu Bazan. Tegina şiddeta epistemik ango zanyariya zanine tevatiya şiddeta bariya zanine ude çarçıva mafe helberin belafkerin u naskerina zanine de tepkararin. Begişti eftege istismarkerin anji tünne hasbandına çafkani u zanine derve avro navendi penasetke. Bi taybeti feministen ji başûrê cîhanê û jinên bi tecrübeyên zordestiya nijadperestiyê re rûbirû mane, dûrxistina xwe ya ji zanînê bi şîdeta epistemîk û bi vî awayî bi kolonyalîzmê û bi serdestiya mêrên spî ve girê didin. Helwestên kolonyal di şîdeta epistemîk de ku nêrîna mêrê spî wekî tekane perspektîfa zanîna rewa bi nav dike, roleke bingehîn dilîze. Teoriya feminist, rexnekirna zanîn û zanist re hegemonîk ji perspektîfeke civakî digre dest û ev kevneşopî bingeha xwe ji têkiliya feminîzmê bi tevger û têkoşînên civakî digre. Di vê çarçoveyê de, teorîsyenên feminîst şîdeta epistemîk destpêkê ji perspektîfa kesên ku jê bandor bûne dinirxînin û ya duyemî jî şert û merc sosyoepistemîk ên pratîk bêdengkirinê û nebihîstinê digirin berçavan. Ji ber ku zanîn û epistemeyên ne-Ewropî biyanî û egzotîk tên hesibandin û di nav qanûna zanînê ya saskirî de cînagirin, zanîna wan kêm tê dîtin û bandora wan acvakî tê nedîtîkirin. Û ya duyemî jî çarçoveyên dîrokiyên wan nêzîkatiyên ku temenên hin ji wan ji têkoşîn û teoriyên feministên rojavayî dirêştirin bi piranî tên paşguh kirin. Her wiha pejirandina têgeyên Ewropa yan jî Amerîkaya bakur ên wekî kategoriya zayend weke termên gerdûniyên derbasdar û îdiaya ku têkiliyên zayendî li çar aliyê cîhanê rave dike bi gelek zawayan hat rexnekirin û analîzkirin. Di vê çarçoveyê de feminîzma reş û bi taybetî teorîsyenên feministên nesbî û nerojavayî yên ji başûrê cîhanê û jinên têkoşînên ku bi zanebûn xwe weke feminîst pênase nakin vê kategoriya zayendiya gerdûnî, xuşkîtiya gerdûnî û çalakiyên kolektîv li dijî bavıksalariya gerdûnî red kirin. Analîza wan a herî girîng di vî warî de ew bû ku gotin ev gerdûnîkirin serweriya teoriya Ewropa navendî ra dibe alîkar û wê xurt dike. Tu nehesbandin an jî biçûk dîtina epistemeyên xwecihî û bi taybetî jî ya jinan bû sedem ku ev zanî ji dîrokê û ji dema niha hatin qewtandin. Li ev tu nehesbandin pirî caran bi hegemoniya Ewropî û zilamên spî û rojavayî re sînordarkirî nema. Dema jinên ji başûrê cîhanê rexnel feministên rojavayî kirin gotin ku em weke civak tevî jin û mêr zarok tên mêtîngeh kirin, lewma jî em tevî hemû endamên civaka xwe li hemberî mêrê serdest şer dikin, pirî caran difikirin û pirî caran jî wiha bû ku wê mêrên bindest ên civaka wan jî heta dawiyê bi wan rabe lê wisa nîn bû û wisa jî nebû. Wekî rexneya xuşkîtiya gerdûnî diviya bû xuşk û biratiya xwecihî jî ji nû ve bê şîrove kirin. Weke rexneya li ser kategoriya hevpar a zayendê, kategoriya hevpar a bindestiyê jî têra xwe bipirsgirêke, bi taybetî jî dema bindest ji serdestan re dibin berdest. Teorîsyenê mêr ên dekolonyal şîdeta epistemîk bi gelek awayan analîz kirin li lingê wê yê ji perspektîfa jinan kêm mabû. Teorîsyenên jin ên dekolonyal bi analîzên xwe yên li ser têkiliya kolonyalîzmê û mêtîngerkirina zanîna jinan eşkere kirin û ev ling temam kirin. Tişta ku kêm mabû analîzkirina hevkariya zanyarên xwecihî û zanyarên Ewropî bû. Hin lêkolîn balê dikişînin ser hevkariya mêrên xwecihî ku dema mêtînger tên ser axa wan ew wekaletê digirin ser milê xwe û ew wekalet gelek caran li hemberî jinan û li hemberî xwezayê tê bikaranîn. Heman tişt hîn zanyarên mêr ên xwecihî jî şopandin û wekaleta zanista Ewropa navendî û serdest girtin ser milê xwe lewre jî çavgirtin û çavberdana zanyariyên xwecihî zanînên jinan re bi qasî kolonyalîzmê kevne. Ev yek hişt ku ev serdestên ji malê zanînên jinan bikin aydê xwe û istismar bikin. Bandora şîdeta epistemîk ji ber vê yekê bi bakur û başûrê cîhanê re sînordar nîne û navxweyiye jî. Zanist weke fenomeneke rojavayî tê dîtin, girêdayî vê zanista rojavayî pêşketî dîtin, dîsa girêdayî vê zayenda mêr di vî warî de weke otorîtê dîtin, di mînaka zanyariyên xwe cîhan de dibe prototîpeke xirab û kuşpene.